Ez jî Mejdel Elyas ji Sinûnê. Em jî li gelê bijim ber Şîxadî li gelê Kersê de ne. Em ê xêrhatina Çira Şingalê dikin wek kurê rehmetiyê kiçê Xalid Eto. Em xêrhatina wî jî dikin û em ê çend dûrkî we bêjin û du mawala û stranik bê çi bê. Em ê ji we re bêjin weka gotî li xatira hevalê xwe nê delal Xalid Eto. Hey hawar ji derdê dinyayê pêjna şervanê me nayê pêjna rêberê me nayê. Hey hawar ji derdê dinyayê pêjna şervanê me nayê pêjna rêberê me nayê. Dayê rava bililîna me vehat Kurdistan zîna çiyayê Zaxo Metîna ew jî bo me xweş mizgîna. Hey hawar ji derdê dinyayê pêjna rêberê me nayê pêjna serokê me nayê. Gelek biradera jî got kahnê serê kahnî hat çikandin av nema rast e gotin av nema bes ji wê wir de av haya pa hûn dibênin bi xwe hûn avê dibênin. Bi rastî gelek dereka xweş e min di vî cimaetê de me ê esan bikin û û hevalê me delal kî jî esan bike bê sefra vê derê bi rastî ev der gelek ji sefra re cihekî xweş e û û kêmasî gil vir de nîne. Bi rastî tiştê ji vir re bivê ez bêjima te heke arîkarî ji me re hatiba kirin ez bêjima te weka cihekî siyahî ji me re hatiba çêkirin. Av li vir haya bi rastî te dîte gelek bajar û gund tu çiyê tê cihê siyahî tê de heye min divî çend em çûn em pîş de çin û cihê siyahî ji me re hatba çêkirin û gelek birader hatbana vê derê ez bijima te wê xweştir bûba wê çend heka cihê siyahî hatba çêkirin çend xebsê niha bijima te sê car hevçendî di wê hatbana vê derê ez ji ber vê ki dijim. Min çi kir ya dîlbera min tu ji min dil mayî Çi dildar cuda nabin husab sanahî Ji dûriya te ez ê mayîm tu zû de mayî Ax bû xem û taliya min nîna dimahî. Evîna min zarokeka ya çavê te bû. Kes cegera xwe nakuje zalim tu yaho. Ser û zemanê min bi tine bawer bike tu. Piştî te ez hêlam tine te bar kir û çû. Şeva tarî çendî rêj bên rojê her dîn. Zivistan çend tîr û dijwar bin buhar her dîn. Her dildarek bo hêlîna Xwedê vegere. Şingal bi ava xwe bi ebdarê xwe xemilê. Bi rastî heke bijima te bes dema me hatba kirin, cihekî siyahî li vê derê de hatba çêkirin, ev av hatba pîşa wê girtin û dar darê wê û jê re çêkiribane û xemilandibane bi xwedê gelek cihekî xweş e bi rastî cihekî pîroz e ev der. Ava Kersê bi nav û deng e. Ez bêjima te ev der gelek alem li vir sekinî di revê de, gelek alem bi vê avê eyşî û gelek alem bi ji ber dijmin me divî bi rastî em tirka warê xwe nedin û xelkê kampa jî kirdê esan bikin ez ji wan re jî dibêjim. Bi rastî dereka weka wetenê zilama nîne. Wetenê zilama Şam şekir e her weten xweştir e. Bi rastî wetenê zilama heke çawa bê iş wetenê alemê xweştir e. Yanî a rojikê ez hatime ser vê ava a Kersê, ava a Pîrexayê, ava Şingala xweş. Bi rastî gelek kêfa min hat.